Belê guhdarê me ji bo em agahiyên bêhtir li ser Festîvala Helbesta Kurdî nas bikin bi me re ye li ser telîfonê Mamoste Mişal Osman weke endamekî ji endamê komîta amadekirina vê festîvalê. Siba te bi xêr mamoste. Gelekî bi xêr serçava, gelekî bi xêr. Çawa in mamoste Mişal? Sax be, her bijît, sax be. Sax be. Mamoste tu wek endamekî ji endamê komîta amadekirina Festîvala Helbesta Kurdî em dixwazin tu bêhtir ji me re bide xuyanîkirin we çawa xwe hazir kir ji vê festîvalê re? Xwişka hêja bi nisbetî festîvala Mihrecana Helbesta Kurdî li Sûrî bêguman wek nuha wek do mihrecan bû. Her heyv em civatê xwe çêdikin ji bo sala tê. Belê. Kar berdewam e yanî her heyv em hevdû dibînin. Beriya mehrecanê bi bi sê heyva em wek agahî belav dikin û kesê ê helbestvan karibe helbestê xwe ji me re birêke. Belê. Karê me wilo ye ê behrecanê. Belê. A. Hûn nêzî çend endamî bûn mamoste? Endamê komîta amadekar. A. Em 13 kes bûn. 13 kes bûn ew wek got dibêjin giş akadîmî bûn di warê helbestê de yan jî na? Na ne ne mercî yanî bes bêtirî wan helbestvan in yanî. Belê. Û kesê beşdarî festîvalê bûn mamosta û jimara wan nêzî çi qasî bû? Êgir beşdar bûn helbestê xwe gotin. Belê. 67 kes helbestê xwe xwendin. Belê. A. Ew giş bi zimanê kurdî bû yan jî zimanin di tevlî wêna bû mamoste yan jî na? Wellahî wellahî mixabin di vê mehrecanê de gelek rexn li me hat kirin. Belê. Yek ji Dirbêsiyê ji ê Dirbêsiyê ê ê pê hatibû girêdan mamoste Ciwanê Ebdal bû. Tedî her bajarek komît li wir heyî yanî Dirbêsî mamoste Ciwanê Ebdal bû. Belê. Şeş nav dabûn me. Yek ji wan şeşana ez tedî ez li ser masê bûm ê danûstendina a helbesta bûm. Navek da min got ev ji Kobanê yê bi emr mezin e. Belê. Xwezî tu navê wî jî zêde bikî. Ev pirsgirêk çêbû. Do jî di ragihandinê de me anî ziman ne sûcê komîta amadekar bû. Belê rastî mamoste gelek wek got bêjin rexne ji wer hat ji vî alî de. Nû hat gotin helbestek bi zimanê erebî hat gotin li festîvalê. Mixabin hevalê me bi a me nekirin yanî li ser warê teknîkî min xwest ez deng qut bikim yanî bela ew helbest neyê gotin ji bo Em nebin ciyê rexna, mixabin bi a min nebû yanî. Do jî min got, helbest berê salê ê ê borî helbest ji mer de hatin. Komîtê nirxandinê hebû ê klasîk başka û helbestê nûjen başka. Mixabin îsal wilo helbestvan ez nizanim yanî wilo me paşguh kirin, me ihmal kirin yanî. Ji ji 75 navê êge hatibûn, bawer bik 30 helbest li cem me tune bû. 30 helbest negihaştibû destê me. Di roja mihrecanê de herek helbesta wê bêrîka wê de bes nav li cem min in. Ew wek dibêjin şert û mercê we ku her kesê ku beşdarî festîvalê bibe helbesta wî li cem we hebe ne wilo Li cem me hebe em li ser rûdinên belkî yek heşa sixêf tê de hebin, xeber tê de hebin, bavêjin rumûze, bavêjin tiştî nexweş tê de hebin yanî divê em li ser bisekinin. Ê mixabin eva erebî helbesta wî di bêrîka wî de bû. Û bi rastî rengekî atîfetê de hebû. Gava ku bi emr mezin û ji Kobanê, bi rastî Kobanê wilo navekî balkêş î yanî. Em pê hatin xapandin. Mixabin gava derket helbesta wî di bêrîka wî de bû. Pêşî bi kurdî axivî, min got wê helbest jî bi kurdî be. Mixabin gava ku xwend me dî erebî yê. Me ji ê cîhaz re got yanî deng qut bike. Mixabin bi a min nekirin û hevalê min ê komîtê. Û bû bû pirsgirêk yanî. Ti astengî ji wer çêbûn ser vê yekê yan jî pirsgirêk mamoste? Wellahî pirsgirêk gelek rexn li me hat kirin di di ji hêla ragihandinê de û me lê vegerand me lê vegerand bi rengekî ez ji tore derneketim yanî ji edeb derneketim min jêr da xuyanîkirin min got ev Em jêr dibêjin mihrecana helbesta kurdî ne mihrecana helbesta erebî ye. Û bê guman ana ne ji mafê min ez herim mihrecana helbesta erebî û ji nişkê ez helbesta kurdî bixwînim bê guman kes nahêle, kes vêya qebûl nake. Belê rast e. Mamoste wek ku niha me li raporê guhdar kir mamoste Dilawerê Zengî da xuyanîkirin ku gelek helbest bi zimanê kurdî bi awayekî şaş hatibû nivîsandin. Tê çi ji me li ser vê yekê biaxive? Mamoste Dîlawerê Zengî ciyê rêzgirtinê yê û nivîskarekî me yê, bes mixabin ê ê rexnevan ti carî gava mere li helbestvanekî guhdarî bike em nikarin nirxandinê bikin, em nikarin teqîmê bikin illa ew helbest di destê me de be. Ez nizanim ji heger Ew guhê wînî xurt ê ê muzîkî xurt be ew tişkî din ê yanî ez nizanim. Bes helbest bi li gor li gor guhdarîkirina min ji helbesta re bêtir li ser Şingal bû, bêtir li ser Kobanê bû. Cor bi cor bû. Bes nisbetê nirxandinê wek me anî ziman dîsa jî cor bi cor bû. Ne li wê asta bilind bû. Ev navê ê ku derketin wek mamoste Salih Heydo, Ferhadî Aşmo bi rastî evana navdar in yanî em nikarin nirxandina wan bikin. Bes hebûn ê nûhatî ê li gor karîna xwe ew jî beşdar bûn û me re dixwazin xwesteka me ji vê mehrecanê ge evanê nûhatî li pêş kevin. Bêguman wê ne ew wê ne wê ne li gor asta bilind bi wek mamoste Dîlawer anî ziman yanî. Belê rast. Mamoste em dixwazin di taliya vê telîfonê de em nas bikin bê kî bi ser ket. Te got du beş hebûn ne wilo ye ji aliyê helbesta nûjen û her wiha helbesta klasîk. Ne wilo ye mamoste? Belê belê. Em dixwazin nas bikin bê kî bi ser ket yan jî hîn nehatiye xuyanîkirin. Na. Xwişka hêja te dî mişter got di salê borî di komîtê nirxandinê hebûn bes îsal mixabin tune bû yanî bêtir ê di nirxandinê di kar dikirin lê cem me tev de ew jî penaber bûne derketine dervî sînora tev de bela bûne yanî û bi rastî ev ev rewşa ge em tê de yanî ne valabûn tune yê. Herêk bi xwe bi derketiye. Ji ber wilo ew ew valabûn tune bû gem li ser helbesta rûnên û komîte çêkin û û bi rastî rengekî eceletê çêbû. Belê. Mamoste rastî nizanim li gor nerîna me ez dibînim ku zêdî rokê ba wê bêhtir fire ba wê bêhtir wek dibêjin her yekî heqê xwe stendibaya. Îca ev ser we dimîne. Rast rast. Belê. Ev 20 sal ev mehrecan li dar dikeve. Ev 20 salê wê di rojekî tenê çêdibe. Mixabin gavagê bibe di roj astengî wê çi bin. Îsal me me li Amûdê çêkir. Ev helbestvana wê li ku razên wê yanî tevgera a a gimere bike wê wê bi çi rengî be. Em ê li ku razên ka ew û gelo ûtêl hene ê gi dema me bikî kî yê. Belê rast. Bi rastî rewşa aborî jî ew jî dibe asteng li pêşiya me. Belê dora xwe dilîze. A belê. Belê mamoste tu dixwazî tişkî dijmer zêde bikî tu bêje? Wellahî ez wekû endamê komîta amadekirina Mehrecana Helbesta Kurdî li Sûrî Hêviya me ji her helbestvanekî, ji her nivîskarekî gê nirxandinekî, gê rexnekî bike ji bo avakirinê û ji bo pêşxistinê be. Em guh li nivîskarê xwe bikin, li helbestvanê xwe bikin, ne her tişt li gor dilê me re çêdibe. Me dixwest gê serkeftî baya, me dixwest gê mixabin. Yanî pirsgirêk nî wilo derketin ne ne di bala me de bûn. Heger derfet hebe ez karim hinkî zêde bikim? Belê mamoste Kerem. Pirsgirêk çêbûn wek mamoste Seydayê Dilbirîn yanî bi rastî cihê rêzgirtinê yê li cem me û hevalekî me yê û bi emir bi gelek ji me mestir e. Belê. Derket navê wî navê wî bi rastî di pêrê gihaşt me. 75 nav li cem û bûn gelkî dereng navê wî gihaşt me. Gava gihaşt me ji bo emrê wî min li pêş dixist, min navê wî bi pêş dianî li ser 15 nava re. Aha wextê min navê wî xwend ê pêşkêş, derket ku ez helbesta xwe naxwînim û ti rêzgirtin we ji mezina re negirtiyî. Fe min dîsa lê vegerand, min got a me ne bi destê me yî. Çilo me me dûrêzî hev kirin ev nav. Heft bajar li cem me ne. Belê. Me yek ji Hesekê ê bi emr mezin danî. Me yek ji Dêrikê, yek Girkêlegê, yek Tirbespiyê, yek Qamişlo, yek Amûdê, yek Dirbêsiyê bû heft bajar. Belê. Her yek mezin e. Fe ne gunehê min e ê mezin li Tirbespiyê meselen emrî wî 30 sal e. Belê. Aha. Ez dibînim tiştê herî muhim ku helbestek xweş bê gotin mamoste. Rast rast ne ê me ev pirsgirêk nî derketin û rexin bi vî rengî bûn yanî gerek Seydayê Dilbirîn ev kar nekiraya. Gerek li li programê me nerîbaya li projeya me nerîbe bê bê bi çi hawî hatî danîn yanî. Nizam pirsgirêk nî wilo çê bûn û xwezî rexin ne bi vî hawî bi rexin bêtir li li helbestê bibe û ji bo helbesta Kurdî li pêş keve. Bi rastî tu mebesta me û tu tu xwestekê me û tê ramanê ê wilo dûr û kûr di ji hêla neqenciyê di tune yê. Yanî her yek ji me ji bajarkî meselen em di do ji vî bajarî di komîtê de bûn. Bi rastî car bi car em ê herin Qamişlo li ser hesabê karê me yê, li ser hesabê zarokê me yê. Ne ratib tê de heye, ne tiştek tê de heye. Feqet xizmet ji bo helbesta Kurdî ne zêdetir. Belê mamoste em spasiya te dikin û em hêviya serkeftinê ji we dixwazin. Gelek spas ji bo Radya Hêvî jî û we ev derfet da me û spas ji bo we. Belê spas mamoste serçava. Gelek. Serçava. Belê agahiya me yî di yan jî çalakiya me yî di dirêzê de seyran ew e ku fîlm hile li wên wê bê erdkirin yan jî weşan weşandin bi alîkariya Yekîtiya Xwendekarên Kurd Demokratîk ew li mekteba wana yê seyran mekteba Îttîhad Telebê. Belê Seyran ew filmek jê re dibêjin film rîwaî Libnanî ji muxrîce muxrîca îna Nadîn Lebekî ye ew jî filmek Libnanî ye wê îro Roja sebtê deh û nîvê sibeha bê erdkirin niha dest pê bike. Çi kesê bixwaze tevlû bibe ew kar her hazir bibe. Wego me got li ofîsa Yekîtiya Xwendekarên Kurd. Belê guhdarê me koşeya me yî çalakiya bi dawî hat em bi hêvîne gol gor dilê we be.